Ev pir rojavayê Çemê Feratê ji cografyaya Sûriyê bi rojhilatê wî welatî ve li herêma Kobanî bi hev e girê dide. Hikûmeta Sûriyê her heşt xalên xwe yên serbazî yên li herêmê bi hêzên zêde qayîm dike. Hatina hêzên Sûriyê pirsa çarenivîsa Rêveberiya Xweser li Kobaniyê xistiye rojevê. Di vê derbarê de Mûsa Kinno endamê serkirdayetiya Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê Yekîtî ku beşeke ji Encûmena Sûriyeya Demokratîk ji tora medyayî ya Rûdawê re got, Hêzên Sûriyê bêyî destûra Hesedê nikarin derbasî herêma Kobaniyê bibin. Bi rastî ji bo gefê Tirkiyê ser bajarê me û êrişa wê li ser Kobanî rewşa îdara zetiyê li saz e û her kes karê xwe dike û manewiyetê xwe bilind in û ti mişkile tune ne lê hinekî ew hêza hikûmeta Sûriyê hinekî derbasî yalê Mimcê bû, derbasî yalê Eyn Îsê bû, wezîfa xwe li sînor in, karê xwe dikine, ti carî bê destûrî qesede nikane derbase nav bajêr bibin. Yanî we de ev rewş wek berê ye, ti mişkile tune ne. Lê em hêvî dikin hêza qesedê û hêza hikûmeta Sûriyê li kêlek hev bisekinin. Ev êrişê Tirkiyê û ev gefê Tirkiyê li ser me karibin em bibêjin red bikin. Û em ji quwa dewlî jî dixwazin çi Amerîka çi Rûsya ew jî em bibêjin li Tirkiyê dextê bikin dewleta dagirker ku êrişê xwe bi ser me de neynê. Derbarê egera rûbirûbûna hêzên Sûriyê bi êrîşeke Tirkiyê re, Qasim El Xetîb endamê Komîteya Destûrî ya Sûriyê ji Rûdawê re got, Artêşa Sûriyê nikare rêgiriyê li tu êrîşên derekî bike. النظام السوري غير مؤهل. Rejîma Sûriyê nikare di rûyê tu êrîşeka derveyî ya bejayî de derkeve, çi Tirkî be û çi jî Ziyonîst be û îro roj ji rejîma Sûriyê re ne gelê Sûriyê, ne axa Sûriyê û ne jî erdnîgariya Sûriyê ne girîng in. Tenê ji bo wî yek kîlometre yan du kîlometreyên çargoşe girîng in ku koşka Mucahidîn e ku ew tê de rûniştiye. Tevî vê yekê jî tişta ku ji kesên bi rûmet û welatperwer ên Sûriyê bi Ereb û Kurd û hemû pêkhateyên gelê Sûriyê tê xwestin ew e ku li gel hev aşt bibin û bi hev re li pêş her metirsiyeke yan jî êrîşeke derveyî rawestin. Li gor zanyariyên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji çavkaniyên agehdar wergirtine, hikûmeta Sûriyê wergirtina saziyên rêveberiyê û tevahiya dam û dezgehên herêmên sînorî wekî merc ji bo parastina sînor datîne. Husên Omer, Rûdaw.